Merhaba ji te re. Merhaba serçava. Navê te bi xêr? Ehmed e. Ehmed, tu çend salî? Xwedê 19 me. Tu jî hûn bi hev re dixebitin ku ez ne şaş bim, tu jî li Darbuqeyê didê. Ez Kemerçê jî dim Darbuqê jî tê. Temaşevanên hêja niha em li cem dayika Zehra ne, em ê mîkrofonê xwe dirêjî we bikin, ew ê jî. Me zarokê me jî me re bûn, me li mal dihiştin. Hem dihatin digiriya, li erdê bû, nesax bû, halê xerab. Halê xerab me xwedî dikirin. Erê wele. Wela te têra xwe kişandî. Eh, ûca em ketin qeymûna em çûn deştê. Em bi deva bi deva hebûn, hesp hebû, ker hebûn pê diçûn. Îca em bi qeymûna çûn deştê. Em bi qeymûna ji deştê vegeriyan, zad li vir çê nebû. Me zad li deştê kirî, me ji xwe nifqa anî vê dera. Eh, me bi qeymûna anî. Zad li vir nehat, baran tune bû. Ya de îda dixwazim tiştek din jî bipirsim te dîwsa destê te neqişandî ne, deqkirî ne. Yanî li ser hema bêje laşê jinê vê herêmê hema bêje 90% li ser wan hene ev deq, deqkirî ne. Îca te kengî çêkir, te çawa çêkir, tu li vê dîwsa ew kê cuda cuda hene, mana wan çi ye gelo tu zanî? Wê çaxê xweşikbûna me bû. Ji bo xemlê ji bo xweşikbûnê çêdikir. Erê em keçik bûn, zar robûn, duyê çirê Ê lempê û şîrê pîreka tevê dikirê û li hev dixist û pê li me dikir. Çima şîrê jina? Ê şîrê jina lê dikirê. E. Mesela bi yê bi yê din bi yê heywana wan çê nedibû? Na ê şîrê pîreka çê dikir. E. Û je tev hev dikir û lê dikir û derziya dikutan xwîn bi ser diket. Pirdêşan e? E îşê xwîn. Ca te ew qas çê kirine te çawa îdare kiriye ji ber û ev jî hestûye ser dest. Em li ber sekirî û ja rabû ew dermana di ser de halê zuha dibû lê eş dibû rokê û ja me dişuşt şîn dibû diçû. Erê. Ca tu çend salî bû wexta te çê kir? Wela ma ez cahil bûm. Eh. Li vê derê jî heye nasa eniya te jî heye. Te pir şidandiye naxwazim. Wî melwûr. Wekî din wisa lingê te mingê te kabokê te hene? Oh, binêr her her yekî ewkek cuda ye, şiklê wan cuda ye. Pir xweşik e ev ya. Li gişî kirin me me dema li desta dikir li ga dikir edeta me kurmanca û ereba wa bû. Ana hêla erebstên bêtir li me heya heva deranê wan giş lê ne. Eh. Ê spas ya de tu xweşik jî bûye ha. Spas malî ava. Mezin bûm çû. Na na tu hê jî xweşik î wele. Tu hê jî pir karîzmatîk î. Na na mezin bûn çû xweşik bûna me nema çû. Spas dikim malî ava. Ji te razî bi rehmel dê û bavê we bê hûn bi ser çavar hatinê ji wira heya vira. be ji te re. Xweş be, serçavê min, serserê min, xêratin xwe. Ser û çavê te nav gulan bê, navê te bi xêr? Navê min Sedat. Kekê Sedat, em dixwazin hinekî tu behsa xwe û karê xwe bike. Îro em hatine Mêrdînê digerin û te dî dixwazin hinekî vî bajarî û çanda vî bajarî nas bikin. Îca yek ji tiştê ku herî navdar li vî bajarî jî karê têlkariyê ye yanî zîv e erê. Hinekî behsa wê bike, behsa karê xwe bike ji me re. Ser çava, ser sera. Telkarî em cêr dibêjin yanî ji zîv çêdibe. Têlê zirav û têlê qalin em cê karkî jê derdixin. Ev çerçewa wê yanî dora wê têlê qalin em çêdikin û hundirê wê jî hebikî din ziravtir. Têlnî ziravtir em çîk dikin, hazir dikin bi vî şiklê hanê. Em vê nanêr dibêjin yaşam çiçeği û ev modela me yê jî bereket modelê yê. Ev vêna jî wek mesela kişnîşê yê, toxum e. Ji bo wê jî em jêr dibêjin kişnîş bereket modelî. Ev modela me jî. Wana jî pir pir tên xuyakirin. Ev çavçînkê me yî Suryaniyan e. Ev du heft çav e, neh çav e û du çav hene. Ev jî dora wan me bi desta çêkiriye. Bibore, ev meseleya te dî wisa hejmara çavika çi ye? Çima mesela ev di do ye, ev heft e, yê din? Ya rastî ku di çîkê de dîtine di do ne. Vê dawiya hanê wek heft heba û neh heb çêkirine bes a rastiya wê du çav e. Yanî du çavê însan e. Em jin bi bi şîşê qul dikin yanî wek şûna çav yanî du çavê însan e ji xwe û şûna wê wilo qul dikin ji bo ku çavê wan derkeve em bêjin ê çavê wan hebe. Ji xwe ev rengê ku li ser jî dane rengê kevirê fîrûze yî û dora wê jî me zaten bi telkarî çêkiriye. Ev jî paş wê me vekirî hiştî ji bo ku bêhtir Xweşik xuya bike. Ev model wilo ye. Ev jî şahmeran e. Modela me yê şahmeran me çêkiriye. Dora wê me bi zer yanî bi zer kil daye. Hindirê wê jî cardin telkarî me tije kiriye. Model jî cardin bi desta çêbûye. Kevirê li ser jî kök yaqût e, kök zumrit yanî kevirê zumrit û yaqût ne yê eslî ye bes nêzîkî wê ye. Û ev jî pelê wê ye me wilo çêkiriye model. Destê we sax bê. Niha îca atolyeya we yanî dikana we ya ku hîn van kara dike yanî karê têlkarî dike heye yan hûn ji derve distînin? Em ji derve jî distînin yanî em bêjin em hew tenê çêdikin ne rast e. Ji ber ku çeşît jî pir e yanî em di ber nagêne. Atolye me jî hene ê hevala wan jî heye. Nêzîka deh 12 atolye hene em ji gişa distînin. Yanî em ferqiyê naxin navbera wan. Hinê hevalê me yê Suryanî ne, hinê hevalê me yê Ereb in. Hinê hevalê me yê ku li çîkê jî dişoxilin kurmanc in yanî yê ku em bi wan re dişoxilin kurmanc in ekserî wilo ne. Hadê merheba ji te re. Ser çava ya dê hûn. Ser çav neyşe tu çawa yî baş î? Baş î sax bê hûn çawa in hûn rehet in? Saxiya canê te spas. Navê te bi xêr? Fexriya Ayar. Fexriya Ayar. Xatika Fexriya te çi te xwe dayiye ber derî tu li derdorê dinerî. Cîranê xwe hatim welle. Min dî hûn derbas bûn min got hela bise bê xêr e vana li çi digerin. Hela ev kî ne derdê wa çi ye li çi digerin ne? Rehma Xwedê. Derdê me çi ye tu zanê? Em hatine li gundê we digerin. Dixwazin gundê we nas bikin. Ser û çavê te neyşê. Çakê vexwin. Gelek spas me qebûl kir. Ka hinekî behsa xwe bike ji me re bes e. Ez ê bêm çi? Çi hema ma tu çi dikê tu çi nakî? Vera zilamê min jî bê. Çima ma tu bêjî zilamê xwe nikarî tiştekî bêjî? Nikarim bere hema ew jî bê ber qemera. Ha bere ew jî bê bere ew jî bê. Vaneke me. Ka bisekine tu. Tu pêş. Tam tu pêşî were em bi te xelas bin paşê gazî xalo bike. Zilamê mezin ma vake belkî xweka nisret neyadê. Çawan û rehet in. Ca te wan çawan? Bi xêra me we jî hevdû dît ne? Na mam tim hevdû dibînin. Terektora wan vir derbas dibe, derin ser kar malê wan heyke. Ê baş e, baş e. Ka hinekî behsa xwe bike tu çi dikê, bi çi re mijûlî, rojê xwe çawa derbas dikê? Bi Xwedê xwe me, em di yixtiyar di hindir de ne. Em meaşê yixtiyariyê distîne. Ka tu hê ciwan î? Ê ez ciwan im, zilamê min yixtiyar e. Welle. Ê yixtiyar e. Gelekî min sirişt e. Pîreka yê çû rehmetê ez hatim dewsê. Înşallah tu ne bêyî dilê xwe danê de. Na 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 dilê. Erê dilê min ê qismet dixwam qismetê mero hat kû de wê bê wê de çî welle. Ji te re baş bû xalo? Baş baş elhemdullah çok şikir hûn û birakê xwe sax baş elhemdullah. Hûn çawan in wekî dî? Wela kêf kêfa me ye ji xwe re dige. İnşallah inşallah. Xwedê xwe ku em zarokê min tune ne. Zarokê te tune ne? Na xwedê em tune ne. Zarokê em tune ne. Ez xwe heft bira em yek tenê me û em de qorî ne. Em zêdiya Ferhanê Ezîz in. Wela ez nas nakim. Hêla Sêbînê ki. He. Û ana malê me li Xerab. Çawa te û xalo hûn çawa bi ser hevdû ve bûn we çawa hevdû dît? Ê xwe em ê mala Hecî Çelebî Xirbe Qeflê ne. Kapek tanî van dera û ez jêr dîtim. Em cîranê hevdû bûn û me dît. Xelkê tu jê re dît? He wele xelkê min jêr dît. Berî ku tu bizewicê te ew dîtibû? Na welleh min nedî xwe. Na welleh min nedî. Bêyî ku tu bibînê tu danê de. Na na îca me li hevdû nerî, me hat li hev nerî hat mala me. Pêşe cara çûn û hatin. Xwedekî kahinekî behsa wê demê bike. Wexta ku te lê nerê te çi got? Te çawa lê nerî mesela? Xwedê wexta hat yadê li Birîmgê cem mala Hecî Şakirê Xatê li wê de dawetik bû. Hatin wê derê nan xwaribûn û hatin cem me. Min leza lîmona jêr çêkir min dayê qey Xwedê. Te hingî wê de wê demê te dît ne? E, wê çaxê me hevdû dîgî û jê pê me hevdû nedîtîgê. Ê qey Çawa te biryar da mesela? Lê birê min bav ci bavê min ca min tune bû. Birê min got bes e qismet tê ser te. Yaw tu xwişka heft bira yî. Heft bira hema wisa. Ma dibe. Ev e xwedî derketina we. Ev e alîkariya we. Na birê min ji min re baş in. Çok şikir ya Rebî ey umetê gişî bihêl wan jî ji min re bihêle. Amîn amîn tu derdê wan nebînî. Amîn ya Rebî. Çima wisa hema tu danê yekî gelekî ji te mestir bêyî ku tu nas bikê tu hema xweşikî bibînê. Ê hevdû berê nas dikirin. Belê. Wan nas dikir. Belkî te nas nedikir. Na wele bi Silmano min nas nedikir. Ma zêra min wele min nas wele min nas nedikir xwa ku hûn ser çavar û xwedê. Ser çavê te neyşe. Erê xwedê a ev yadê ma zê bêm çi. Merhaba ji te re. Ehla û sehla ser çavê min kilkî bi xêrê hatine. Ser û çavê te nav gulan bê û di nav xêrê de bê. Em dixwazin pêşî xwe bidê nasîn bi me. Ê wella navê min Sebah Qasim e. Leqeba min bi tirkî Gargulî yî. Bi esil ez ji bajarê Mêrdînê me. Lê yaşamaqê min giş li Sûrî bû. Karê me, yaşamaqê me giş li Sûrî bû. Tu ji tu li wê derê ji dayik bûye yan? E ez ji diya xwe ji wir çêbûm. Ê tu heta çend salî li wê derê bûyî? Wella hema heya berî herbê bi deh sal ez hatime vir. Yanî herb çêbû, piştî herb bi du sal, sê sal. Herba kîjan salê? A 2011. Ema timiyez çûm dihatim yanî. Ji ber min nivîsandin dikir, gelek care dawe ji mir dihat ji bo sempozyum Mêrdînê, ji bo çi kes dihatin. Em niha dixwazin te got min ez nivîskar min nivîskarî dikir hinekî behsa nivîsê xwe li ser çi te nivîsandiye em dikarin hinekî behsa wan bikin gelo? Em karin bikin. Walla dor 18 kitêbê min heye. Giş jî ne çapkirî ne. Ê çapkirî di sê heb hene. Wekî din ne çapkirî ne. Ji ber şer çêbû a Sûrî. Yana ne şer ba ana giş min ê çap kiribaya. Tu bi piranî li ser dîrokê dinivîsînê yan ji mijarê cuda cuda jî hene? Wellahî cuda cuda hî. Mesela ez helbest jî yaz dikim. Ez eriştirme jî çêdikim. Kitêb in. Mesela sîkolojiya a lîskê zaroka di mentiqa Mezopotamya de. Ew jî çima min nivîsand? Ez di tarîxê hedîs de ê nû min xwend ino Aristo yekemînê ku di dinyayê de ehemiyet dayî zarok û tişmiştê wilo. Ê wexta ez ez di arkeolojî şixul im, mamostê min jî gelkî mezinê dinyayê ne yanî bilî madem in. Min dî. Li Hefriyatê Mozan a Orkeş min dî gelek ehemiyet dabûn zarokê biçûk. Meselen lebik ji wan re çêdikirin wek vana. Meselen ha ev berî 3000 sal mîlado înce ha ev lebik çêbûye. Dîmek Miletin hebûn ehemiyet didan zarok. Ji ber vî hawî min kitêbê Sîkolojiya a lîska zaroka di mintiqa Mezopotamyayê min çêkir. Tu nivîsê xwe bi kîjan zimanî çap dikî? Erebî. Tu difikirê ku kurmancî yan jî kurdî jî çap bike gelo? Mesela min gelekî bala min kişand ew. Dikim yanî wexta ku kes çap bike ez min ê kar im. Lê çima em bi erebî dinivîsîn? Erebî zimanek gelkî zengîn e. Ê baş apo te got min dîroka Mêrdînê nivîsandiye. Wisa kurt û kurmancî tu dikarî ji me re behsa Mêrdînê, bajarê Mêrdînê bikî? Mêrdîn gelkî bajarek kevn e, 3000 sal mîlad înce. Bi erebî em dibêjin wehye ehed El-Awasim El-Hûriye yanî şehîrek wek başkent ê hedareta Hûrî. Ê ev yanî heta di muqeddîma kitêbê min de yî daniye navê xwedavenda a Brûsk Kamorabî. Xwedavenda Brûska Kamorabî. Kamorabî ye. Û di hedareta ê Hûriya de meselen Orkeş navê bajêr bû, Topkêş navê melek bû, pîreka wî Somerî bû, Ereb bû, Kinîto. Muxtaha di vir bêkar bû. Ê wextan rî Sercon li Ekkadî wek destekî ji hesin e. Ê feqîr û miletê wî hindik bûn. Rabû wilo elaqat çêbû, diyarî jê re dibir çîk. Ji bo çi? Ji bo bibin qîza wî xwest, Kinîto. Gelkî spahî bû, xweşik bû. Îja bûn xal û xwarzê. Ev hedaret di sit sal yaşamaq kiriyê. Hîç yek ji wan nehatiye kuştin. Hîç şer nebûyî di nav wan de. Û dûr e ev hedaret winda bû. Bi çi hawî winda bû kes nizane. Heta ulema tercîh dikin. Dibên belkî bi lehiyê Nûh çûyê. Ê baş apo îca niha em werin ser van heykelê ku te çêkirine vana giş te çêkirine te ji ciyekî derxistine. Giş şixulê min in e. Ê tu van çi dikê mesela tu difiroşê tu bazarek te heye yan na? Ez naxwazim bifiroşim. Çima ji ber qit'a her zehmet dewsa wê çêdibe. Îca carna ez ihrac dibim ez difiroşim. Mesela ev Asûrîler. Lewhak zehf baş. Çîroka vê ya çi ye? Şervanek e. Şervanek Aşûrî dibîne ser hesp e, tîr û tivanê wî destê wî di meydanê yanê cilê wî nî ê meydanê haziriya hesp giş hazir e. Ê baş e apo. Ez bawer im gelek hunerê te hene, tu nivîskariyê dikê, tu heykela çêdikê, destarê wisa biçûk biçûk hene. Ev jî hinekî Şo şopê çandî ne ne? Ema şixul jî yani tu tişkî dixê dike kil ebeden. Çi wekî dî niha mesele li vê derê li vî bajarî jiyan çawa ye li gor te? Wek kesekî ku te dîroka vî bajarî jî nivîsandiye tu çawa dibînî? Ez hatime vir û ji vir neçûm. Riya Ewropa giş mir vekirîbû, Amerîka vekirîbû. Ema ez ji vir neçûm şerê bajarê min nêzîkî vir e. Ez her êvar derdikevim vê turistîkê. Ji xwe re çaykê vedixwim, li çira bajarê xwe dinerim. Ji Qamişloyê ji ku der? Amûdê. Amûda Rengîn, Amûda Bavê Mihemed. Ew deqa ku ez wê çayê vedixwim û çira bajarê xwe dibînim. Dinya giş ji min re ye. Ay merheba ji te re. Merheba ehla ser çave. Ser û çavê te neyêşe. Navê te bi xêr? Naciya. Dayika Naciye. Tu çend sal î? 52. Tu hîn ciwan î a. Ê dayika Naciye tu dikarî hinekî qala xwe bikê, tu ji ku hatiye, tu hatiye seyranê yan tu li vir dimînê? Wela em li vir dimînin lawo. A cihê me xera kirin em li vir dimînin. Ku der cihê we xera? Cihê me Nisêbîn bû. Em Hûn li Nisêbînê bûn? Niştin cihê me xera kirin em mecbûr in li vir in. Erê em 10 15 însan em di vê qulûbekê de rûniştin. Çare me nîne. Xaniyê we jî xera bû ne? Xaniyê me xera kirin. Xaniyê me xera nebû bû xera kirin. Erê wala xera kirin. Tev li firaxa ti tiştî me nehiştin. Hemû xera kirin û em di vê derkê de ne. Em nikarin herin kirê. Şixulkerê me kes nîne. Ev derke qey sê meha bişixulê ew jî qepat dibê. Zarok hemû li vir dixebitin ne wisa? Em hemû li vir in. Mekteba ne. Em hina dişiyênin cem xwe hawa. Riya me nîne em em nikarin bêçare ne. Va derke ê mektebê diçin cem xwe hika xwe yek do dixwînin û êdî em tev li vir in. Li vê derê berê milkê we hebû yan gundê we li vê derê bû yan? Gundê me li vir bû lê ev Heya 20 sal em çûbûn, em dîsa ji ber vê şêwana hingî siqintî li gunda çêdibû, em jî çûn me got zarokê me jî yê bixwînin li bajêr. Malûm e mektebê me li vir nebûn, çê nekiribûn. Me got zarokê me yê li mekteba bixwînin. Li wa da jî berdane me dîsa me hatin. Erê 20 sal berê ji bo ku vê tedî derdorê bê mirov bihêlin zor dane we ku hûn biçin ji vê derê. Hûn neçar man we koç kir hûn çûn li bajêr bi cî bûn li wê derê jiyanek we dest pê kir. Îce îro dîsa bi heman şeklî dîsa we berê xwe da vê derê. Dîsa dîsa heman zordarî, heman zilm, heman neheqî hat kirin û dîsa we berê xwe da vê derê. Welleh zordarî li me kirin û zilm li me kirin û xanîkê me xera kirin û em mecbûr dîsa hatin vê dê. Cihê me jî nîne, xaniyê me jî nîne. Li vir jî xaniyê me xera bû. Xaniyê me li vir şewitî xera bûbû. Em mecbûr in. Ev jî me ji bo li quntê li vê dirkê de çêkiribû. Xwedê ha firaxê hene ku em xulamî dikin hemû firaxê li quntê ne. Ti tiştî me nehiştin. Hemû xera kirin. Erê welleh. Welleh em di dehlê weke vê kirine xênî de min got ez wê dirkê xwe zarokê min dixwînîn û temam xwîna zarokê xwe min kir wî xanîkî û hê nû xaniyê xwe çêkiribû tev xera kirin. Ê Xwedê ji wan re nehêlê xaltî çi bêjim. Xwedê nehêlê. Bere Xwedê nehêlê. Ê vê jî ka bêhna Xwedê feraha lawo. û ya me. Erê walla pir fereh. Walla bêhna Xwedê feraha û ya me teng e. Ji ber Xwedê nehêlê. Em çi bikin? Xwedê ji nehêlê. Hinekî jî têkoşîn û berxwedan lazim e ez dibêm ji hinek tiştan re. Ê walla hewle lawo ez ku zanim. Em nema zanin bê çi. Gerek her tim mirov zanibê bêje tiştek an jî gotinek mirov hebe. Hingî nava me tişi bûya. Hema aniha veke, nava xwe veke, nava xwe vala ke. Nema hingî bêhna me teng bûye em em hew zanin biştexilin jî. Wala aha ev kê hakem nû nû zewciya ji şevkê pê ve ser texkê timamê firaxkê wî tiştê wî ê min tev de ti tiştî me nehiştin.